Îro temaşevanê hêja me xwesta malê bikişînin ser kar û xebatên şaredariyê yên bajarê Dêrikê binê bê çi karî dikin, çi xebatî dikin di vê dema havînê de. Ji bo rewşa agahiyan yên zêdetir derbarê vê kar û xebatên şaredariyê temaşevanê hêja em ê berê xwe bidin bajarê Dêrikê li wê dekê nûçeganê me Diyar Hesam li gel me hazir e. Diyar dema te xweş be. Diyar diyar e te gelek kes li dor xwe kom kirine. Em dixwazin nerîna wan nas bikin diyar. Şaredarî dibê çi, gel dibê çi. Rastî jî yanî tiştekî baş e gogite ew anîne gel hev. Lewma em dixwazin agahiyan nas bikin gelo gel razî ye ji van karên şaredarî dike. Kerem bik weşan bateyî. Belê Aras dem baş te ro hemû temaşvanên Ronahî TV re. Çiwa Aras di vên demê dawî de gelek gilî û gazin hene, gelek qîl û qal hene dibêje wela şaredarî ev kiriye û gel eva gotina dibêje û gel gazinê gel ev in û gazinê şaredarî ev in. Lewra me îro hewl dida bi riya ekrana Ronahî TV em herduka bînin li cem hev. Him em bêje şaredariya gel ya bajarê Girgêlekê û him jî gelên bajarê Girgêlekê li ser Kar û xebatên şaredariyê çi dibêjin? Ji xwe a rast niha em rastî jî dema havînê ye, dema kar û xebatan e. Lewra ev meheke rastî jî şaredariya gel a bajarê Dêrikê dest bi kar û xebatan kiriye. Gelek rê hatine ziftkirin, gelek rê hatine sererastkirin, gelek daw hatine dayîn. Yanî gelek projeyên şaredarî hene divê ji niha û heta serê salê de tê payîn ku eva projeyê xwe yê xizmetguzariyê li bajarê Dêrikê pêk bînin. Niha em li taxa Zoravan yek ji taxên bajarê Dêrikê ye. Niha di van van çend rojan de rastî jî ku di paş me jî diyar dibe ev rê ev çend sal e bi temamî ji kar ketibû. Lê niha îro do ev du roj de rastî şaredariyê berê xwe daye vederê da ku ev ê riyê cardî ji nova çê bikin û serrast bikin bi tevahî zift bikin ji re dibijin şare'a 20 mitrî yan jî şare'a taxa Zorava. A rast niha li vederê gel in û vederê şaredarî ne. Em ê ewilê ji gel bibîzin Gel li ser kar û xebatên şaredariyê çi dibijin û gazinê gel li ser kar û xebatên şaredariyê çi hene? Birêz dema we baş be. Yanî wîn wek xelkên taxa Zorava li bajarê Dêrikê. Ev riya we bi çendî salan e ji kar ketibû, îro şaredarî tê çê dikin. Yanî li ser kar û xebatên şaredariyê, li ser gilî û gazinê we yê li ser şaredariyê hene hûn dikarin çi bêjin? Destpêkê de em xêrhatina we dikin wek qenala Ronahî TV. Ser sera û ser çava hatin bi navê Komînên Taxa Sor. Ez hevalê tirkî me, tên naskirin bi navê Ebû Hemze, hevserokê Komîna Şehîd Gabar, Komîna Zorava. Heval ev kolana me bi rastî ev ser 20 sala re ye, me gelek tengasî tê de dîtin. Ema me jî wek milet, wekû komîn me dengê xwe gihande şaredariyê û spas ji wa re bersiva me dan. Rastî îsal bi îtîbar cewê dinyayê baran bû nexweş bû. Yanî gelek teng û zorahî li ser mala dihat. Me bi xwe wek şexs bi êvara Hem bi alîkariya milet hem bi alîkariya şaredariya gel. Bi rastî me bi xwe wek şexs dîtiye hevserokê şaredariyê hevalê Mahir di devê tirêksên belediyê de ku dihat berê avê ji va mala ta guhartin. Lê ema ev çend roje bi rastî bi şev û roj kar dikin ser û gelekî gaveke baş e wê feydê bidê hem milet hem feydê bidê saziyê me yê ku bi me re kar dikin û dîsa ser çava hatin. Baş e, gelek spas. Birêz hûn çi dibêjin li ser vê riye ev riye yanî bi çendê salan e rastî jî ji kar ketibû ev çend sal ev rê ji kar ketibû îro şaredarî tê tê vê riyê çêdikê. Ser çavan, bi xêrxwazina hewetkî ser çava hûn hatî xêr û silamet. Xwedê ev rê ev çend sal e ev rê yê min xwe ev ge heft heşt sal e mala min li xaniyê min li vê dê ez berê ne tê de jî bî ez nû ga sal ge hatî vê derê. Xwedê îsal hatine, îsal vat şixul in. Berî niho Xwedê rê xirabe bû, tişkî wê baş nebû. Îsal vige ser vîna matî baş e. Bes daxwaza me milet gava çêkirin bila bêjin mutehida xetê xwe tiştê xwe bimedidînin nema xira bikin. Îro çêdikin siba mutehid tê bînaetkî radikin dîsanê xira dikin. Vêca hêviya me ew e nema xira bikin. Yanî ji ber çi wexta we çêkir. We înzar da wa, we got hemya avê xwe, karêzê xwe, tiştê xwe bizabitînin dî xira neke. Te dît îro çêkirin, te dît îsbûek ço, te dît dîsa miteahide hatin xira kirin yan maliya hatin ev rê xira kirin. Vêca hêviya me ji belediya me ye vê ew ê înzarê bide wa miteahida nema va tişta bikin. Wexta carê tiştê xwe jî kirin bilanê wek tu bêjî zibala xwe, tiştê xwe ew ê xwe nehê li şar'ê de. Şar'ê negirin. Nîvê şar'ê digirin, milet mînî wê derê gereke înzarek ji wan re were danîn. Tiştê xwe şixulê xwe xilas kirin wa tişta rakin nehêlin û îsal jî wila rastî bila tiştek dî jî hemo rastî bî jî îsal xwedê wexta ew feyadan rabî xwedê belediyê tirêkis rê kirin ew rê kirin arîkariya milet kirin av ser malê wan guhort kin av ser malê wan guhortin vêca hêviya me ji wan heye noqta herî muhim û înarê va dera jî vêca ka tab'ê bele kehreba kwî de înarê şari'a jî ji me re çêkin. Û şare'a me çêkin ne îro çêkin siba xirab bik û saeta hewa xweş bik. Gelek spas. Ser serê min, ser çava. Belê a rast ev peyama gelên bajarê Dêrikê bû bi taybet gelên taxa Zorava ya ku li ser vê şare'a 20 metrî niha jiyan dikin li ser riya xwe axivîn li ser kar û xebatên şaredarî hem başiyên şaredariyê hem şaştiyê şaredariyê ku di van çendê sala de va salê dawî de ku dikeve tê de me peyama gelên Bajarê Dêrikê dît em ê niha peyamên şaredariyê, helwestên şaredariyê, şaredarî li ser va gilî û gazinên welat çi dibêjin. Berêz dema we baş be hûn herdû jî bi xêr hatine me spas dikin we ev derfet da me. Yanî we dît gelên bajarê Dêrikê, gelên taxa Zorava li ser kar û xebatê şaredarî çi dibêjin. Bijî saeta we xweş, malê ava bi çendê caran û nexasim ku dema ku baran gelek hat rastî jî şaredarî cida hat xwe gihand me em ji avê xilas kirin. Yanî dibêje saeta we xweş lê hinek gilî û gazinên wan Li ser we wek şaredarî hene, dibêjin yanî diaxirin heta şareê me çêdikin, gelek şareê me mane bê daw, şeva daw tê de nayê karanîn û ev şaree dema tê çêkirin jî piştî du meha xira dibe. Çima? Destpêkê em xêrhatina qenata Ronahî dikin. Ez Nezîr Osman im ji Daîra Fenî ya Şaredariya Dêrikê. Em niha îsal me dest pê kiriye înara rêya am ya Dêrikê Sarf Sihî me dest pê kiriye. Hinek şareê me hebûn em zifit dikin û hinek dî mane em zifit dikin. Hinek qeşartin şwartibiye weke şareya trafîkê kornîş me dest wa jî kiriye. Îna ra jî me dest pê kiriye li aliyê metba heyan wa. Destpêkê ji ber ziftê xira dibê ew piçek made hene dest me nakevin ke belediyê weke RC0 ser ziftê re em nikarin dênin yan jî CSS em nikarin dênin ji ber nîne li cem me. Ji ber wilo xira dibê û ev bi taybet taxa Zorava zift nebû ji ber înha herî bû ew bû. Me niha em teswiyê jêr çêdikin. Em dixwazin mîwilê wê çêkin, herêma teriyata, herê serfsehî ku av tê de nemînê weke carê baran tê de kom nebê û tedayî li milet nebê. Û dewar hene em dewara hazirtiyê dikin. Niha cem e dewarê geracê heye em hazirtiyayê dikin. Me mesaheya ew hedidandine, me amûrê wê çêkirine. Înşallah demek nêzîk de em dest çêkirina wê jî bikin. Ji ber ziftê û evê me ev hene îsal. Em Hewlênin hingî bibê gorî îmkaniyatê me, gorî qudreta me em bixwazin gel razî bê. Xasten taxa Zorava û Sor gelek xirab bûwe. Ew xetê serf sihî tê hatin me dadin zifit hate şikandin, av hatin. Weke hevalê me gotiyê taxa Sor nû geleka şikand bê belediyê. Meşrûek hebû haraseke nêbû hara Sor bû. Hemû hatin şikandin xirab bûn. Ew jî pirsgirêkek bû ji me re derket. Em heta gorî îmkaniyatê me û qudreta me hene em dixwazin vê tiştê bin serî û tiştek baş bigihê milet û şaredarî re hazir bin. Em spasiya we dikin. Gelek spas. Belê birêz yanî rastî jî we gelek tişt anî ser ziman yanî niha ji bilî vê projeyên ku niha tê de dixebitin. Yanî niha wîn projeya şara bîste wîn xilas bikin çi projeyê we dîte hene ku wîn li bajarê Dêrikê pêk bînin ji niha û heta em bêjin serê salê. Xwedê em bi xêrhatina we dixwazin. Qenata Ronahî, Ez Hesen im, mesûlê mirava şehredariyê me. Projeyê me vê baranê gelek tesîr li bajarê Dêrikê kiriye. Projeyê me gor îmkaniyê me, gor aliyatê di destê me de. Yanî em projeyê me em ê çi şareyê xirab bûyî em ê çêkin. Înşallah projeyê me û înarê ku negihayî şara wana jî em ê mihawela kin, em ê wa jî tev de çêkin. Gor îmkaniyê xwe, gor îmkaniyê xwe velo. Erê wela. Ev şare ev gelekî tesîr li vê şareyê bûbû. Tiştek nebû, ba herî bû. Zistanî te dît zistaneke zor ser me de hat. Çend sal ev şare xirabî? Xwedê berê de xirabûyî bû. Berê de xirabûyî bû. Xirabî ha. Vêca te dît niha gor îmkaniyê xwe em lê dişixulin, gor îmkaniyê xwe ji bo em miletê me nekeve di vê teng û kêmasiya vê zistana hişk ser de derbas bûyî de. Êdî ez bêjim hevalê xwe gor îmkaniyê alî. Çend roj jê heta ev şar aniha xilas be? Xwedê evna niha em ê teswiye kin. Va hevalê me yê muhendis wewna wê teswiye kin. Ji bo meyla avê wana elmam heftîkî gereke xilas bûbê. Kêmî heftîkî heftîke gereke xilas bûbê ev şare. Ha. Ha. Em gelekî spasiya we dikin qenata Ronahî serçava hevalno. Serçava ser serê min serçava. Belê a rast ev jî peyama şaredariya gel a bajarê Dêrikê bo rastî jî me dixwest îro bi riya bernameya îroj em gel û şaredarî bînin beramberî hev da ku bi xwe geliyê û gazinê xwe ji hevdu guhdar bikin. Em bêjin başî xwe û şaştî xwe ji hevdu guhdar bikin hewl bidin bigihêjin ku helekî ku êdî dîte ev gazinde li ser şaredariyê neyê. A rast niha ez li ser vê riya heger hevkara me kamîravan hinek dîmen bide te, ev riya jê re bijin riya 20 mitrî, riya taxa Zorava li bajarê Dêrikê. Ev rê bi salan e ku ji kar ketibû, ji xizmetê ketibû. Ev rê ji xwe rastî jî rêya ku av tê de derbas dibe. Lewma piştî barîna barana zêde ku îsal li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê bariya û li bajarê Dêrikê bariya, ev rê îcar me mirov dikare bêje bi temamî ji xizmetê derket. Piştî gelek gilî û gazinên welatiyan, piştî gelek giliyên xelkên taxa Sor li bajarê Dêrikê îro şaredariya gel berê xwe daye vê taxê da ku ji nû ve ev vê şareê serrast bike, vê şareê çêkin û hewl bidin gelek projeyê din jî di plansaziya şaredariya gel a bajarê Dêrikê de hene. Ji niha û heta serê salê gelek projeyên xizmetguzarî ne, gelek projeyên xedemî ne li bajarê Dêrikê dê werê kirin. Yanî peyaman gel û peyamên şaredariyê bi rêya Ronahî TV me ji we re anî ser ziman Aras. Belê diyar gelekî spas ji bo te, ji bo tevlîbûna her du aliyan girtina nerîna wan. Êdî bi vî rengî te rewş zelal kir ji temaşevanan re em spasiya te dikin. Bi awayekî zindî diyar Hesam ji bajarê Dêrikê.